Ve dawîya gereka Mîsaqe ku dikevîte rojhelatê bajarê Mosilê, şer û pêkdadan navbera leşkerê Iraqê û çekdarên DAIŞ da ya berdewam e. Li hindek cihan tinê qennas têne bikaranîn ji aliyê çekdarên Dewleta Îslamî ve bo vê yekê da ku bergîriyê ji xwe bikin. Belê bi gorey lêdwanên leşkerê Iraqê ku ew di pêşrewiyeka berdewam da ne û heta Mosil bi êkcarî dihête kontrolkirin. Em spasiya xelkê dikin ew ê can da digirin bi otomobîlên xwe yên medenî û bi razîbûna wan e. Elhemdullah pêşveçûna me serkeftî ye. Çi ziyan me nînin û rêya me bilind e. İnşallah nihaya Daiş. Bi hîviya Xwedê dumahiya Daişê ye. Li taxê Wehde, Daiş dê tewaw bît û bi hîviya Fewcano ya Muderaa, dumahiya Daiş nêzîk bûye. Her wesa qonaxa duwê piştî timamkirina taxê Mîsaq dê dest bi kontrolkirina taxê Wehde hête kirin. Ji ber ku taxê Wehde ji cihên gelek giring e ji bo supayê Iraqê. Eva pênc roj in em li vêr e û em şiyayn taxê Întîsar û Mîsaq azad keyn. Bi tenê çend metrek mayne bo taxê Wehde, hêzeka baş ya digel me zêdebarî firokên cengî û em şiyayn gelek DAIŞa destgîr keyn û me çi ziyan nînin. Li aliyê rojhelatê bajarê Mosilê leşkerê Iraqê li gişt mîhweran di pêşrewiyê de ne. Lewma bûye sedema azadkirina hinek taxên taze wekû taxê Mîsaq û Pîşezazî û gelek taxên din. Kawa Emer Dengê Emrîka, Mosil.